Desteserkirina mal û milkan û hem jî ferzkirina xerciyan li Efrînê û gundewarê wê jî dewam dike. Bi vî awayî jî xelk Komîteya Aborî ya Girêdayî Komên Girêdayî Tirkiyeyê û di bin sîwana hikûmeta demkî de tawanbar dikin. Komên girêdayî Tirkiyeyê erd, mal û dikanên welatiyên Kurd ku bi zorê hatine koçberkirin hatin desteserkirin. Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê diyar kir ku ev kom bi gefxwarinê pereyên ji hezar heta 10,000 dolarî ji xelkê distînin. Her wiha carnan heta 50% nirxa berhemê dixwazin. Gelek xelkên ku vê dawiyê vegeriyane diyar kirin ku hikûmeta demkî heta niha nekarîne van pêkanînan sînordar bikin. Li gorî Rêxistina Mafên Mirovan a Efrînê berdewamiya van binpêkirinan hişyariya bi sedan hiştiye ku bi sedan malbat vegerin malên xwe. Her wiha Komîteya Koçberên Reqa û Girê Spî jî hejmara malên ku rastî binpêkirin, dizî û xerabûnê hatine eşkere kir. Di heftê Hizêranê de di navbera Parêzgarê Hesekê Nûrîdîn Ehmed, Fermandarê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Mehmûd Xelîl û hejmareke rûspiyên Kurd ên li Reqayê û Parêzgarê Reqayê Ebdurehman Selama ve ji bo dîtina çareseriyê têkildarî koçberan civînek hat lidarxistin. Di vê çarçoveyê de Komîteya Koçberên Reqa û Girê Spî hat avakirin. Komîteyê got, Me 1159 navendên koçberên Reqayê û 1118 yên koçberên Girê Spî qeyd kirine. Li gorî vê yekê jî malê 183 koçberên Reqayê hatine wêrankirin, yên Girê Spî jî 219 mal jî wêran bûne. Komîteyê diyar kir ku tevî sozên parêzgarê Reqayê heta niha tu encam derneketiye û ev mijara vegera koçberan hîn sekiniye. Li gorî agahiyên ku ji me re hatine parvekirin dê piştî du rojan careke din Komîteya Koçberan berê xwe bide Reqayê û hevdîtinê bi parêzgarê Reqayê re bike.